Şopînerên bernameya Pirsa Me xelata we ev dem û hemû demê we xweş bin. Temaşevan hêja. Em îro li bajarokê Girbawî ne. Bajarokê Girbawî yê girêdayî bajarê Qamişlo ye. Em ê pirs û xelatê xwe bi xelkên vê bajarokî re parve bikin. Lê belê em pêşî nas bikin bê me çi pirtûk ji vê xelekê re amade kiriye. Ji ramanên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan rêzepirtûkên çawa bijîn. Ev rêzepirtûk li ser sê bergan dabeş dibe. Her yek ji wan mijarên cûr bi cûr ên girêdayî rewşa civaka Kurdistanê û rastiyên heyî digire dest. Berga yekem a ku serenava wê jina Kurdistanî ya azad e, mijarên jin, civak, netewe, welat, her wiha rastiya têkiliyên civakî û têgehên di Kurdistanê de şîrove dike. Hemû pirsên di vê derbarê de bi bersivên li gorî cih û demê, Rêber Ocalan bi zimanekî hêsan dixe nava destên me. Berga duyem jî bi serenava rastiya têkiliyên di Kurdistanê de ye. Di vê bergê de dahûrandin û analîzên derbarê hemû dozên civakî de derdikevin pêş. Çawa pkk bi rêberiya Ocalan dikare dîrokeke nû ji Kurdistana ku di cîhaneke tijî aloziyên civakî, siyasî û çandî de ye binivîse, di vê bergê de tê şîrovekirin. Berga sêyem a bi serenava kesayeta kurdî û mijara têkoşîna ji bo azadiyê, ne tenê balê davêje ser van dahûrandin û analîzan, lê belê diyar dike ku çawa ev mijar zindî bibin û bêne jiyîn. Bi van her sê bergan Rêber Ocalan dixwaze kesayetê ji nava tarîtî û kevneşopiyê ber bi nûjenî û ronahiyê ve bibe. Ew jî bi riya bersivdayîna pirsa çawa bijî, lewre di pirtûkê de wiha tîne ziman, Eger mijar girêdayî Kurdistanê bê, divê ku pirsa çawa bijîn bi hêsanî derbas nebe. Divê ku em bizanin ku rewş mîna rawestandina herikîna çemî ye û ev rastî dozê hîn bêhtir mezin dike. Her tişt dikare bê vê pirsê pêkan bê. Lê belê tişta yekane ku bê vê pirsê ne pêkan e, şoreşa ku her tiştên giranbuha jê re bûne qurban e. Ev rêzepirtûk bi zimanên kurdî, erebî û tirkî hatiye weşandin. Çapa wê ya erebî sê caran hatiye çapkirin. Çapa dawî di sala 2020 an de ji Weşanxaneya Şilêr li bajarê Qamişlo hatiye weşandin. Belê, me niha pirtûka xwe nas kir, em ê niha pirsa vê xelekê jî nas bikin. Pirsa me ev e, Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan li kîjan welatî dîl hate girtin? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe derbasî nava bajarokê Girbawî bibin, em ê xelkên wê bibînin, rewşa wan bipirsin, her wiha pirs û xelatê xwe jî bi wan re parve bikin. Haydê niha bi hev re em derbasî nava bajarokê Girbawî bibin. Merhaba ji were. Merhaba ji were. Merhaba. Merhaba. Çawa ne baş e. Rewşa we çi ye? Kîj kîj we biştexilê? Tê biştexilê. Merhaba ji te re. Hele ser çava Arab Sara. Em pêşî te nas bikin. Ebdüselam Bavê Diyar, Serokê Komîna Şehîd Hebûn gundê Girbayî. Ev serokê komînê yî. Rengî ji ber behsa rewşa komînê bike çawa rêxistina vî gundî bi giştî çawa ye? Yê bi Xwedê yanî ji çi nahiyê de? Yanî hûn çawa xwe bi rêxistin dikin? Gel heta çiqasî bi bi we re ye? Çiqasî dê destekê dê we? Çiqasî hûn hûn ji wa re xedematê wa pêk tînin? Yê bi Xwedê yanî gundê Girbayî dor 200 malê heye giş komînek tenê ye. Û giş alîkar in, gund giş bi hev re alîkar in û tiştê me tê em ji war texsîr nakin. Yani meselê xedemî de mazot, gaz, kehrebe yanî tiştin lihevhatinek hebe meselen hinek ji hevdu xeydî bên yanî texsîrî tune. Li vê derê milet hemû bi hevdû re yanî yek destî dikarin mesela em karin bêjin mesela vê derê bi yek destê rêxistina xwe çêkiriye. Miletê Girbawî ji roj roja xwe de yanî hîn ji ji heştêyî di 82 de giş yanî gelek siyasetmedar tê de hene û di nav siyasetê de di nav kar de ne wî çaxî ji eyamê Hizba Şuî de û Ji wî çaxê di gundê Girbawî di siyasetmedar in û. Nava de hene. Em pirseke dî bikin, ha navê Girbawî çima ev nav lê hatiye kirin? Ê bi Xwedê sed çîrok, sed çîrok jê re, sed çîrok. Çîrokekî ji wan sed çîroka ji ber bêje. Bera bavê kîvara vê naştar bêje, bera bavê kîvara vê naştar bêje. Em bêjin te ka ka bavê kîvara ka em bir pêşiya kamîrê bera te bîn ka wan ser çavên. Çawa ye ka ji me xwe bide naskirin? Ez Îsam Brahîm bavê Şehîd Govend im. Dibêje divê tu zanê çîroka navê vî gundî çi ye ka ji me re bêje. Gundê Girbawî yanî gotina navê Girbawî du çîrokê dîrokî pêk hatî. Yek jê berê li vê dekê şêxek hebû jê digot Şêx Reşîd girekî biçûçik wê dekê hebû wextê elemê qesta wî dikir ji bo nexweşiya û elem rehet dikirin digot ne girê ewil ne girê dawî girê nêvî girê dawî. Yanî dibe ew ew çîrok dibe girê dawî ji yanî wek enwana wî şêxî bû. Îca me zemen bû girba wî. Hinek dibe na kanîk hebû li vê dekê ava wê na di herkî li binya mezel kom dibû dibe ava wê na newekî wilo ji nexweşiyê evê romatîzm jê dibêjin. Ew rehet dikirin digot girê bawiya yanî ji bo rehetkirina insana bû. Ev her du çîrok hatine gotin yanî. Ji ber wê na ev nav lê hate kirin. Ji ber wê na ev nav lê bûye. Ê temam baş e. Em ê pirsekê bikin ji we her du em ê vê pirsê bikin. Temam. Di Rêber Apo li kîjan welatî dîl hate girtin? Hûn ê bersiva hûn bersivê bidin yan em ji we re çar bersiva bidin û bineqînin? Tê bêje. Ji xwe dizanin rêveberî wextê ku derket Ewropa meselê ji qeweta fikrî wî xurt Dewletê dinyayê û îstixbarat gişt lê bûn yek ji bo ku cî jê neyên em wêna dizanin. Çû gelek welata, çû Yunan û çû Rûsya û çû Elmanya û çû Îtalya lê dawiya dawî çû Kînya li Nîrobî hat girtin. Li Kînya hat girtin. E li Kînya hat girtin Nîrobî li Asîmê. Û tu dibê çi? E li Kînya, Nîrobî. Tu jî dibêje Kînya. E e. Yanî tu çav wî dikê tu dibêje ya? Na na li Nîrobî Kînya. Na ez ji te tiştekî bêjim. Gundê Girbayî di meseleyê rêxistinê de gelekî xurt in. Ev mijarê wilo li cem me. Interpolê duwelî û îstixbaratê Tirka û dinya û alem lê bûn yek. Li Kînya. Hûn her du jî bersiva her dua jî Kînya ye. Temam. Me got heke rast bê em ê wê xelatekê bidin we. Ji xwe heke şaş bê jî ma hûn nas kirin ma hûn dîtin. Baş e, spasiya we jî dikin, destê we sax be. Gelek xêr hatin. Ser çavê. Yadê çaxê te bixêr yadê. Kay tu ku darê kam were çem te. Çawey. Tu başî kam te nas bikin. Sa Nura Seyid Elo. Tu ji xelkê gundî. Ez bûka gundî. Tu bûka gundî. Ji kengî ve? Ev sî sal. Ev sî sal ê tu ji xelkê gundî. Ê erî. Ez li mala bayê min nav ereba bûn û zatim min vê dekê. Kîjan gundê nav ereba? Hêra. Ew ku derê ye? Cincem Sîha Hecî Mûsa. Dûrî yanî girdey Qamişlo. Gel birek vir de vir de ye. Yanî yanî ew jî dibe girdey Qamişlo. E e. Ev te got sî salê te tu li vir î ne? Jiyana gund çilo ye? Baş elhamdulillah gelkî baş. Xweş e gund. Xweş elhamdulillah xweş. Ez diçim Qamişlê sebra min hat ez îro hatim. Ev gund xweş e yan gundê mala bavê te? Na ev vir xweştir e. Ê mala bavê te ne xweştir e? Na mala bavê min jî hatin beled. Ew jî hatine beled. Jî reviyane. Ê demekê ne xweş e li wê dirê heta hemû hatin. Na hatin beled. Şixulê wan li beled bû hatin beled. Ê baş e. Ya dê em pirsekê ji te bikin. Berê te nizam tu ku derê tê herê mas bênê tu çi Ma mas wala. Ê ma li vê derê ma ne ma çêlek û pezê û nîn? Na. Hebû min nema karin. Nema karin. Xwedî arbûyt nema. Textor hatim min. Ha îslametî bê ji te re. Ya dê ka em ê pirsekê ji te bikin nexwe. Em em te jî dereng naxin, em te jî nawestînin. Tu zanî bi ji xwe em ê xelatekê bidin te. Tamam. İnşallah. İnşallah. Te pirsa me ev e, Rêber Apo li kîjan welatî hat girtin? Xwedî ez wilo nizanim. Ez wilo nizanim. Ez rinkî bir dewr de. Xwedî ez wilo nizanim. Ez gelkî dernakevim, ez nexweş im, ez gelkî nav gund wilo gelkî nagerim jî. Ez ê çar nav baştir bêjim yekê ji wa bigire. Bîş. Şansê xwe biceribê ka me jê tê ya di rast derdixe ya di rast dernaxe. Îtalya, Rûsya, Kenya yan jî Yunan? Xwedî ez her çara nizanim. Yek ji vana rast e, tu yekê ji xwe wa bigire. Xwedî ez nizanim. Hema yekê bigire. Tu şansê xwe, şansê xwe biceribê. Îtalya. Tu dê Îtalya. Tu şansê xwe dibînî. Yekê ji wan re bigire. Me got Îtalya, Rûsya, Kenya, Yunan. Rûsya, Kînan, walla ez nizanim. Ez ji ber bêje be yekê ji wan em yekê ji wan bibîn û xelas. Ez nizanim. Ez nizanim. Ê xasa bêje bê filan û ew. Îtalya. Îtalya û ji ez nizanim. Ê tamam baş e. Disê te sax bê. Em ê çûn bi xatirê te. Bi xatirê te. Merhaba şere. Ser çava. Çawa yî? Walla ser serê min. Sağ ol Rabbî. Te nas bikim pêşî. Navê min Amis e. Abdulkerîm Yusuf. Ez ji gundê Girbawî me. Te zû de xelkê Girbawî? Bi xwe dê hema ji wextê ez çêbûm. Çawa yî xeyr? Jiyana Girbawî çawa yî? Bi xwe dê elhamdulillah baş e. Sağ ol Rabbî. Jiyana vir xweş e ya bajêr wê di nêrîna te de? Bi xwedê a gund xweştir e. Ya gund xweştir e ne? Gund gelekî xweş e. Ê çi xweşiya ke gunda ji bajêr heye? Mesela bajêr dibêjin divê heme xedemat hene. Çi xweşiya gund heye ke? Xweşiya gund em cîranê hevdû, em hevdû nas dikin. Em bi xêr û şerê hevdû ne. Xedmetik ji me re lazim bi dikare here mesela cem cîranê xwe belkî li bajêr tu nikare bihere. Yanî tu nikare tu li cîranê xwe mûm nake û mesela te tişkî jê bixwaze û yanî xêr û bereket bê te li gunda heye. Maîşeta gunda xweş e. Çi di ji te re bêjim yanî û li bişkil a. Tu çi karî dikî? Xwedê ez mezif im li cem'a me bûm. Tu lê yanî tu li zanîngeha Qurtuba tu dixebitî li wir. Li wê dekê min. Karê te çawa ye baş e? Bi Xwedê elhamdulillah baş e. Elhamdulillah. Wekî dî di nav gund de karê çandiniyê wa tu nakî? Bi Xwedê erdê me heye tişkî bi xêr yanî ne gelek rastî. Îsal şûv bû. Min ti zîraet ma zîraet min nekirina wella. Çima yanî te kir şûv yan ji ber rewşa baranê bû? Bi Xwedê par me kiribû genim. Jê nehat tiştek. Rabû em mecbûr bûn. Ji me nehat got no em derman ma derman bikim. Bi Xwedê me berda me da heywana. Ji ber lo. Ê temam baş e. Em pirsekê ji te bikin? Kerem bike. Te ji xwe bernameyê me navî. Pirsa me xelata we ye. Yanî pirsekê dikin ê ku dizanin xelatekê jê didin wan e. Pirsa me ev e. Rêber Apo li kîjan welatî hat girtin? Kîjan welatî hat girtin, kîjan dewletê? Ez hinek xeyareta bidim te, se te sivik bikim çekî. Îtalya, Rûsya, Kenya, Yunan. Li Yunan. Li Yunan? Yunan. Ne li Yunan? Yunan. Nizan, ez te dipirsim. Tê bersivê bidî min. Ez te se vegerînim. Îtalya, Rûsya, Kenya, Yunan. Walla ez bê Lyonan. Lyonan. Îşara Lyonan. Te dibê Yunan e. Ez bê Yunan. Tê biguherê yan tê serî bînî? Ya ada wêna cadî bi. Ez dîsa vegerînim ji te re. Îtalya, Rûsya, Kenya, Yunan. Kenya, Rûsya, Îtalya. Kenya. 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 Te guhart tu ji Yunan hatî Kînya. Kînya e Kînya. Tu jê bawer î? Walla înşallah. Em ser wê bimînin yan tê wê jî biguharê? Na na em ê ser wê nabimînin. Ekîd. Ê tamam em ê jî ser vê bimînin. Rast bê em ê xelata te bidin tu. Şaş bi ji xwe em ê ya rastî ji ser bijîn. Ya sêtî ser çava. Wey tu sax bi. Çi kî dibêjî? Sax ya û canê we û ser çava bi hatina we ya ehlen we sehlen. Merheba. اهلا يا هلا. شلونك؟ على عيني هلا والله. من مكون عربي انت؟ ايه. عرفنا عن حالك قبل كل شيء. آه ماهر معك. ماهر انت من سكان قرباوي ولا؟ لا من تل براك. من تل براك جاي لهون؟ ايه. إيه شو في لك شغل هون يعني جايب شغل ولا شلون؟ والله جاي محمل نحاته وموديها على المعامل تبع البلوك. ايوه يعني تشتغل تروح وتروح على القرى. ايه على القرى. إيه كيف الشغل؟ والله الشغل ماشي الحال. ماشي الحال. ايه. إيه. وانت دائما تجي على اي قرباوي بشكل ولا؟ يومي. بشكل يومي تجي. بشكل يومي اعدي من هون. نسألك سؤال تمام اذا تجاوب صح نعطيك هديه اذا ما تجاوب صح طبعا نقول لك حظ اوفر ونعطيك جواب الصح. ماشي. القائد ابو قائد اوجلان باي آه، بلد اعتقل؟ تركيا. هلا مو بتركيا، هلا بتركيا هو معتقل حاليا بس باي بلد اعتقل يعني بعد المؤامره باي بلد اعتقل؟ اعطيك اربع خيارات وتختار منهم. ماشي. تمام، خياراتنا ايطاليا، روسيا، كينيا، يونان. يونان؟ يونان؟ هيك فكر فيها شوي. ايطاليا؟ اعيد لك اعيد لك الخيارات ايطاليا روسيا يونان آه، ايطاليا روسيا كينيا يونان يونان؟ يونان كيميا؟ كينيا يونان روسيا ايطاليا اي واحد كينيا. كينيا متاكد من جوابك متأكد. واذا كان غلط إيه والله ما اعرف اذا كان والله يعني انت انت وحظك نعطيك فرصه ثانيه فكر فيها لا خلاص كينيا. كينيا خلص ايه اكيد اكيد. إيه تمام اذا صح نعطيك نعطيك هديه اذا غلط طبعا نقول بخاطرك ونروح ماشي. ماشي يسلم ويعطيك العافيه هلا. مرحبا اشتري شعبي كيف شاوي الحساب ابدا ناس بكن سليمان مش قرباين ابو هان دش گوندی گرباوی الجندي قرباين و اف دکانیاتەیە كان امنه زوو خەلکێ گرباوینە مشلو يوم شو بنبري دەکانێکیش مەر بەحسەک گرباوی بکەن شنو يعني ازوز گرباویش کەنگی دێ هەیە کیلبەر هەبوو ناوێ بێ چما بووە گرباوی ئەمە گشتیش مەر بەحس بکەن حسام نابي قرباين دي بري بيرك بربو بير بيرك دقو درماني بايبوني بو دي نابي بو قرباين ابو سلامي مكه بني بريد بيشنا بەر وێ بیرێ يا وابا هان درماني بايبوني بو نابي كن درمان جندي قرباين دیرۆکای بەدگەرێ چ خاصی زودي قرباين ناي بيرم والله خلاص كلام ما هي مستراني جامعه هین بەری بەری عەمرێتە بە هەیە و حەتا ايه بابا كالكي بلبل كالكي كالكي بلبل شو هین کارکی کارکی إيه، دەبێ ما نزانم. هي قلقي كيف نقول ئێ چاوە ژیانە گوند بێدرێ چاوە جانا قلنا انا حاليا ئان ها مەسەن چاوە بە هەبرە دژی وقت مالكين الحمد لله قلنا يقول بيام شي ست ست بين شي ست مال الحمد لله مش وقت مالكين وقت بري هبل جرو ياك تبي ما وقت يقول بير بري حانا خورتانيا خو بام بعمري موت بين جي سي سال الحمد لله وقت مالكين قلنا قش يعني تجاري مخالج مخالج بمشي مشي نام تشناب الحمد لله ومش وقت بران ومش قلنا مش وقت بري هبل ام شخص ما يعني مشكل يقول ها حالك شكلك بس ام قلت جابر قنجن ام تحسينك جابر لە بێدرەوە هەموو کوردن یان بر عەرەب الحمد لله الحمد لله يقش كل ماجد هەموو کورد الحمد كل ماجد تمام باشە ئەم پرسەکەش دەبکەن كريم بەرنامەی مەشخۆناوی پرسامە خەلاتەوە یان پرسەکێ بکەن یەک و بەرسبارە زانێ ئەم خەلاتەکە دتنوە ئەمە vê پرسێشتە بکەن دەزانی بوو ئەمە خەلات کردن نزانی بۆ نزانی بە گەرەک تە خەلاتی بکەن كاريزا عجبني بتسترسني مش برتي دكان وی تساوی دەهابێ پرسامە ئەвە دەرێ بەراکۆ لە کیژان وڵاتی هات کردن والله سامش مش كسام مش اول شيء جي جي امرالي هاد قلت يعني الحوا هاد قلت يا قز ئیمرالی گرتیە نەها گرتیە. بەس کیژان وڵاتی اول هات شيء کردن جي جي لبناني رابو ارجي كينيا بێ کینیا وادي كينيا کینیا بێ ئەو دوور گرتیە ايوه كينيا هەتە جەمی كينيا هادي قلت بەلکی ناوە بێ ناو بيعب خمنا ما قلت تبي ودي ناو بي خۆ خۆ وێ امي قلت ئەی تەمام هەگەر مەگۆ شاش بێ. xwe Em ê bidin ser çavê. Rast be em ê xelatê bidin. Xem nake, alo sahlen. Ji te ra cî çira jî. Oy tu sax bê. Dika giş ber oy sê her çi. Ê tamam baş e tu her hebê. Em li ser vê bimîn Kînya. Ser çavên qurban. Em xeyara te bidin te yan em hewce nake? Hewce nake. Eynî ser çavên. Oy tu her hebê. Saet xweş. Spas dikim. Ka werin ji wek avakê çekim. Oy tu sax bê. Em ji bo em ê xelata te binêrin. Min ka binêrin rast e ne rast bim xelata te bidin te yan nedin te. Ê tamam baş e. Ka bikim çikî bidim yakî çikî vekin. Tu sax bê tu her hebê. Ser serê. Ser çavê min. Salim xalim. Merheba. Ser çava gelkî bi xêra be. Çawa yî? Sax bê, Xuda ji we razî bê. Ey tu sax bê. Te nas bikin pêşî. Navê me Hemûdê ye. Ez ji Efrînê me û ez avê Girbawî me. Ev 13 14 sal in û ev neh sal ne ez hatime vê de. Ev neh sal in tu li Girbawî yî? Girbawî me. Yanî ne dema dawî piştî şer hatiye? Na, ji destpêka wê bû. Yanî ji destpêkê ve tu li vê derê û tu li vir dijî? Tamam, erê. Jiyana vê derê çawa ye? Jiyana vê de gelkî baş e. Taban ez ser ehlê Girbawî baş im. Yanî hew jî wek ehlê min ji destpêkê ez hatim yanî rastî bêje ev çekê xwe û zarokê xwe hatin vê de. Mal dar min û yanî xanî wek dibêjin ji derzî heya hemû tiştî camê re giştî alîkarî ji min re kir yanî û gelkî baş in û xanî jî tiştî dan min. Û tu niha çi karî dikir bi? Vê karê ez li merkezê yê Memelê Zêtê dewam dikim. Ev ê nuh ava kirine. Em ê parastinê wir in û rojekê li wê de dewam dikim û roja valayê şixulê kehrebê dikim, hedadî dikim ê firancî vê kar me dikim. Yanî karê te baş e, dikarî dubare xwe bikî? Elhamdulillah baş im. Tamam baş e. Em pirsekê ji te bikin? Kerem bike. Te bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin, yê ku bersiva rast zanê em xelatekê jî didin wan. Tu jê re hazir î? Kerem bike. Em vê pirsê bikin, Rêber Apo li kîjan welatî dîl hate girtin? Li Kînye. Li Kînye ez bêjim. Li Kînye? Kînye. Jê bawer î? Di Efrîqî bes navekî nêzîkê ne evê gelkî fidewalê dewletê Efrîqî ê marûf bes evê rast bi Kînye bî ez neşaş. Ti dibê Kînya. Yanî derfet heye tu biguhere yan tê ser wê bimînê? Ser vê min. Ser wê bimînê. Me got rast bê em ê xelatê bidin te. Şaş bê ji xwe em ê ya rastî ji te re bêjin. Ew nake. Ê temam baş e. Dest xweş. Sax bî. Bersiva we her dua jî rast bû. Ji xwe me her dua jî we got Kenya bersiv rast e. Em xelatê me jî ev in, ev ya te ye. Em spas dikin ji xwe xelat jî girêdayî meseleyê serokatiyê ne tiştekî pîroz e bi rastî jî. Ev jî ya te ye, em te pîroz dikin. Spas, saet xweş, saeta we xweş. Destê we sax bê û bi xatirê we em çûn. Xatirê xwe ji we dixwazin. Cewabek seh اعتقل بكينيا وهي هي هديتنا كتب تبع القائد كيف نعيش ومبروك لك. الله يبارك في عمرك يعطيك. يعطيك العافية والله معك. Bersiva te rast bû Kenya bû ne Yunan bû te gotî ne vê davê te guhart Kenya ya rastî ye ev jî xelata me ye pirtûkê Rêber Apo ne keyfe naiş yan çawa bijîn em jî li te pîroz dikin vê tişkî dibêje dawî de. Walla ez spasiya we dikim û saeta we xweş ser vê çikehanê û em serkeftinê ji we re dixwazin û û Rêber Apo jî em dixwazin derkevin. Wey sax bê ter hebê û em çûn. Bi xatirê te. Ser çav. Sax bê. Xatirê te. Belê xalo bersiva te rast bû li Kenya Rêber Apo hatiye girtin ev jî xelata me ye bi pirtûka Keyfe Neîş ya Rêber Apo ye em te pîroz dikin vê. Sax be Xwedê ji we razî be saeta we xweş. Wey sax be tişkî dibêje dawiyê. Ser serê min Xwedê bore be. De xêr bi xatirê we. Bi xatirê we em çûn. Bi xatirê we. Ser çavê. Saet xweş. Bersiva te rast bû li Kenyayê ye. Ev jî xelata me ye em didin te. Pîroz bê li te. Sax bê, Xwedê ji we razî bê û serkeftin bê ji karê wan û ji wan. Em serkeftinê ji te dixwazin û bi xêr biçî. sala 1925 an de di heman roja 15 Sibatê de dijminê gelê Kurd li dijî serhildana Şêx Seîdê Pîran komployek li dar xist. Di encamê de serhildan têk çû. Dijminê gelê Kurd bi vê yekê dixwest vê peyamê bigihîne me, Her gava ku hûn serê xwe hildin wê çarenûsa we heman çarenûs bê. Lê belê vê carê gelê Kurd ev yek nepejirand, bi sedhezaran Kurd li tevahiya cîhanê, li metrepolan, li paytextan û li her qadên cîhanê serî hildan û bi vê dirûşmeyê wêneyê Rêber Apo hildan. Bi dehan ciwan bi dirûşmeya Ti kes nikare roja me tarî bike agir bi bedena xwe xistin. Ji bo protestokirin û valaderxistina armancên vê komployê êdî tevahiya cîhanê bû serhildana gelê Kurd. Destkeftî û serkeftinên ku îro di destê gelê Kurd de ne, derbirîna valaderxistina vê komploya navdewletî ya dijî Rêber Apo ye dike. Di bîst û duyemîn salvegera vê komploya navdewletî de me ev komplo kir mijara xeleka xwe ya vê heftiyê. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû, bi mijarek nû, bi pirs û xelatek nû re li bendî me bin, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.